Erefat Hemê Xatê, Kurdekî ji Rojavayê Kurdistanê ye, ev 13 sal in li Amîdiyê dimîne, paytexta Newrozê yanî. Berê li Rojava li Amîdiyê ne paytexta Akrê, Akrê, Amîdî, Akrê. Dema ku min got Akrê, dema Amîdî ew bajarê dîrokî yê kevnar ku tu caran mezin nabe. Yanî Amîdiyê yek ji wan bajaran e li dinyayê ku sînorekî wê heye li ser girekî ye, mezin nabe. Amîdiyê bi çi nas kiriye? Bi tehînê nas kiriye. Akra bi çi nas kiriye? Akrê yan jî, yan jî Eqrê. Akrê jî bi Newrozê nas kiriye Niyaz ne? Min şaş kir, serrast bike. Niyaz li vê derê her şaşiyên min tîne bîra min. Her min şaşiye kir Niyaz li wê derê yekser dibê dil bixwîn Akrê. Akrê paytexta Newrozê ye. Îsal belkî ez biçim Akrê Newrozê de.